gulek bû, tu gulek bû, sînorê te êş û kul bû, li nav baxê xewn û hêviya pelê te ji hêsirê min şil bû. Îro cejna evînê ye û her mirovek bi evîna xwe re vê cejnê pîroz dike. Lê bi hezaran ji aşiqê bajarê Qamişlo bi bîranînan vê cejnê pîroz dikin. Hunermend Seîd Yûsif jî gostrana Qamişlo bajarê evînê hunandibû behsa bajarê Qamişlo ji Rodawê re dike. Qamişlo dilê min de her Qamişlo ye. Her mînê bajarê evînê, bajarê rewşenbîriyê, bajarê hunermenda, bajarê şara, bajarê ê civaka civateke bi serketî meqam wê wê em mezin kirin, wê em xweyî kirin, wê em dan yanî dayika me yî mezin her Qamişlo ye. Di nava bajarê Qamişlo evînê de herdem helbest û awaz têne afirandin. Çi bajar be di vê jiyanê de bi kesê xwe yê. Ew kes jî bi evînê ne. Ew evîn dil de tune be, ne bajar heye û ne kes heye. Qamişlo hundirê evînê de ye wek ku evîn li dora wê dorpêç bûye. Qamişlo kamen, heydelala men, birîndara men. Bajarê Qamişlo ku di cejna evînê de bêhna gulan jê difûriya û keç û xortên wê destê hevdu digirtin û berê xwe didan konsertan û aheng li dar dixistin. Niha xelkê wê bi pêdiviyên xwe yî rojane re mijûl in û evîna wa tenê maye di helbest û çîrokan de. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.